Êvar baş, hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û biriya weşana zindî ya rûpela me Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen dest pê kir. Mêvana xeleka me nivîskar û çîroknivîs Botan Hoşê ye. Dem baş mamoste. Dem baş ser çavan e. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be saxî. Gelek spas mamoste Botan. Belê guhdar û bînerên me, me raporek di derbarê kurtejiyana mamoste Botan amade kiriye, em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi dîdara xwe dikin. Nivîskar û çîroknivîs Botan Ednan Hoşê, ew di sala 1991 an de li bajarê Amûdê hatiye dinê, Zarotî û qonaxên xwendina xwe li heman bajarî qedandiye. Botan Hoşê derçûya Amojgeha Nîgariyê ya li Helebê ye. Her wiha jî nivîskara jin Botan Hoşê bawernameya ziman, dîrok û wêjeya kurdî ji Peymangeha Zanistên Perwerdehiyê û nasnameya Akademiya Celadet Bedirxan bi dest xistiye. Botanê çîrokê û bexşaneyan bi zimanê xur û kurmancî dinivîsîne. Deq û nivîsên xwe di hin kovarên navçeyê de weşandine wek Aso, Şermola, Sîwan. Botan Hoşê endama Saziya Dîwana Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Berhemên Hoşê yên hatine weşandin û destnivîsên wê ev in. Pirtûka Ewrên Havînê çîrok, hevbeş, Pirtûka Xewnên Biêş, bîranîn, amadekarî, hevbeş, Pirtûka Meşa Bêdawî, bîranîn, amadekarî, hevbeş, Botanê li bajarê Amûdê dijî û hîn jî berdewamiya nivîsîna çîrokê dike û anha mêvana Bûyer FM'ê ye. Dem baş mamoste Botan. Belê mamoste Botan hûn derçûyî amojgeha nîgariyê ne. Nîgarî, honer, nivîsîn, afirandinên. Em behsa destpêkên we û wêjeyê bikin mamoste Botan. Belê mamoste kerem bike serçawa. Tu behsa destpêkên xwe bike tu wêjeyê û hûn çawa dest bi wêjeyê kirin û mijûlî wêjeyê bûn? Bi rastî yanî ez karim bêjim ji 2015 de em ji xwe ji berê de mesela xwendina pirtûkan û mesela hezkirina a xwendin û nivîsê hebû. Ji xwe em di qadê perwerdê de pêşî me kar dikir. Di wê de jî me pir pirtûk dixwendin. Ixtîsasê min yê ku di min di qadê perwerdeyê de dikir wêjeya kurdî bû. Loma vê dawiyê min biryar da ku ez hinekî li ser wêjeyê bêhtir bixebitim, hinekî ez karibim bi kûr û bi hûrbûnî ez hinekî mijarên ê wêjeyê wek dibê ji ber ku gelek curê wêjeyê hene ji ber ku wêje bi xwe gelekî berfireh e. Loma ew kûrbûn lazim bû ku ez karibim hinekî tev bigerim pê de. Bi rastî ji 2005 de ez 15 de bû bûre ji 2015 de ez bi giştî tevlî xebatên ÊWJ'yê bûm. Ji xwe 2016 de saziyên ÊWJ'yê hatin avakirin. Wek em karin bêjin ji kesên destpêkê bûn ku me wêje di qadên ên civakî de me çêkir saziyên wê. Loma ji me dihat xwestin ku em ka em hinekî kûr û dûr û hinekî jî xebatekê em di hundirê wê jê de bikin. Loma wek ez bêjim destpêkirina min ji dîwana wêjeyê bû. Ji xwe saziya me a pêşî a ku di wêjeyê de li Bakur Rojhilatê çêbû ew bû. Pêşî navekî wê û komîta wêjeyê hebû. Lê sal sal xwe berfireh kir him jî me heval û wêjevan û rewşenbîrên ê ku hezên wêjeyê hebûn her jî dîwana wêjeyê jî berfirehtir bû. Belê. Belê mamoste Botan ez vê pirsim tu çawa pêrgî zimanê kurdî hat û fêrbûna zimanê kurdî? Bi rastî jî weke di kurta jiyana min de xuyanê bû ku min amojgeha a nîgarê xwendibû li Helebê. Yanî Wek hezkirina min ê nîgarê jî pir hebû. Ji xwe vê dawî jî wek me mamostetî salekî kiribû ku li. Di nîgarê de jî lê paşê şoreş çêbû. Duê me dev ji mamostetiya xwe ya nîgarê berda bi rastî ez tevlî xebatê ziman bûm. Wek me astê xwe derxistin, me akademiyên Celadetî yên ji ziman û wêjeyê me xwend û her wiha çi ji me dihat xwestin ji bo zimanê kurdî em him tevlî bûn jî him jî me dixwest em xwe li pêş bixin û em gihan vê encamê. Belê mamoste Botan nivîsîna bi kurdî tu çawa pêrgî wê hat? Nivîsîna kurdî bi rastî yanî ez dikarim bêjim car carna ez nabêjim wek in muzakeratên min dibe ku ev tişt li cem her kesî hebe. Dibe ku hezkirinek li cem kesî hebin ku rojana xwe yan yan efkarên xwe yan tiştin hebûn bûyerin bar derbas dibûn binivîsîne. Fecar carna bûyerên taybet hebûn di jiyana me ro de min ew ew bûyer min dikirin wek nivîs. Dibe ku ez nebêjim wek çîrok jî lê hema nivîsek hebû. Paşê ji xwe em gava tevlî tevlî xebatê bûn êdî hêdî hêdî ew nivîsa me baştir bû. Min xwe da wê fikrandinê ku ez xwe bera nivîsa a çîrokê jî bidim. Loma ji wê yanî ji wê dest pê kir bi rastî. Û him jî me dest bi nivîsê kir. Pir xweş mamoste Botan, eger bipirsim bandora kê bêtir li Botan hoşê bû hetanî berê xwe da nivîsîna çîrokê? Bi rastî ez niha bêjim ku destpêkê de çi bandor li min bû ez yan kesek bi taybet hebe nebû lê bandora ew ew zimanê ê Ê destpêkê ew ê ku me dixwend asta ziman de Celadet Bedirxan hebû. Dema ku tu bela xwe bide Celadet Bedirxan ya me lêkolînê me ser wî dikir Celadet tiştek nemabû û wek dibêje xwe hundirê wê de kur nekiribû. Di wê demê de ji bo ku karibe rojnameyekê derxîne ew rojnameya hanê her tişt wî bi destê xwe dinivîsand bi navên gelekî ên muzeyê fiyan bi navên cûr bi cûr dinivîsand. Bi gelek nasnav. Fe kesekî wek wî ev ê ku bi zimanzanek dihat naskirin. Him gotar dinivîsandin, çîrok dinivîsandin, him gelek mijarên ên ku wek rojname jer dihat xwestin wî dinivîsand. Fe kesekî wek wî dihêle dema ku mero lêkolîn bike. Ji xwe ne ev yanî ev mînakeke biçûk e ez behsa wan kesên ku bi rastî ji bo ziman û ji bo wêjeyê û ji bo Kurdî bi taybet kedên pir mezin dabûn. Fe dema ku mero li ser van kesan dixwîne bandoreke pir mezin li mero dikin. Bandoreke pir li te kir Celadet Bedirxan ku tu berî xwe bide mijûlbûna bi zimanê Kurdî taybet çîrok lê çima te çîrok bijart? Tu ji çîrokê hez dike? Mesela çîrokê bi rastî dibe ku ew ez nabêjim ya hêsan e ji ber ku zehmetiyên nivîsa çîrokê jî heye. Bi rastî dibe ku xewnekî min hebe ku ez di demê pêş de romanê binivîsînim. Fe ji bo ku ez romanê binivîsînim min divê destpêkê ez zanibim çîrok çi be. Belê gava Divê destpêkê ez zanibim çîrok çawa tê nivîsandin. Yanî heya ku mirov bigihe asteke bilind divê mirov ji gavên biçûk de dest pê bike heya ku mirov bigihe wê astê. Loma bi rastî çîrok jî gelekî xweş e. Dihêle ku ew bûyera ya bi rengekî gelekî xweş û zelal derkeve. Çîrok ez dibêjim di wêjeyê de beşê yan cureyê herî hezkirî di nav civaka me de ye. Ji ber hin em di biçûk bûn em çîroka guhdar dikin, civatek heba çîrok lê hebûn, rûniştinek heba çîrokek dihat xwendin. Loma ew beşê ku di nav civaka me de ya herî tê hezkirin. Loma min ji destpêkê de wê dest pê kir ji çîrokê de û dibe ku em gavên meztir jî bikin. Belê Botan rastî ka em li çîrokeke we guhdar bikin. Belê çê dibe. Belê ka me muzîkê jî wêxin. Karî headphone jî deyim. Navê çîroka te çi ye mamoste? Navê çîroka min em li ku ne. Em li ku ne. Erê. Kerem bike. Em li ku ne. Pirsa herî pîşî ya dema yadê edlê çavê xwe ji xewê vedike. Yadê li ser nivîna xwe ye, li dora xwe dinêre weke ku ev cara yekê ye odaya xwe dibîne. Erê ev ne ew dîwar in. Ne jî ev ew wêneyên ku bi destên xwe bi dîwaran ve daliqandibû, ne jî ev berrika ku bi rojan bi destê xwe rêsandibû û raxistibû û got, Em li ku ne? Em li Qamişlo ne. Nermê weke her car bersiva wê bêxem dida, Erê em li Qamişlo ne. Dilê Yadê Edlê rehet nebe, nabe û dibêje çima em li vir in? Ma em herin ku Yadê? Yadê çavên wê bi seyr ji xewê xilas dibe û dibêje em herin mal, çima em li vir in? Nermê dîsa bêxem dibêje Yadê ev jî mala me ye. Em nema vedigerin mala din. Niha rabe ser çavê xwe bişo taştê hazir e. Yadê bi gotina taştê hazir e her tiştî ji bîr dike û bi lez ji nav livînê xwe radibe. Di wan çend gavan de çavê Yadê weke her roj li her derê malê digere û dixwaze malê nas bike. Fikrê wê nasekine ku çima em li vir in û çima venagere mala ku bi destên xwe kelpîçên wê birîn û danîn ser hev. Ew mala ku oda oda ava kir û maleke xweşik piştî salên dirêj yên feqîriyê çêkir. Dike nake ew hûrguliyên mala xwe di nava odeyê de nabîne û carnan jî pirsa wan dike ku çi bi wan hatiye. Gelo winda bûye yan hatine dizîn? Nermê tenê dibêje yadê. Mal tev çûye tu hîn pirsa tiştên hûr dike de bes e. Li ser taştê jî tevlî ku yadê pir birçî ye lê pirsa em em ê kengî vegerin malê, çima em em venagerin ranawestîne. Nermê vê carê ji bo ku yadê pirsa xwe betal bike û roja xwe bê vekirina birînê biqedîne bi ser wê de kire qîr û got, De bes e, xelas. Heta li ser xwarinê jî tu nahêle em bêdeng bimînin. Yadê dengê xwe nema kir lê fikrên wê mêjiyê serê wê dixwe û çavên xwe li odeyê digerîne, li perdeyê nerî. Kelecana berî 30 salî di hundirê wê de ji nû ve keliya. Ku ev perde ne ew perdeya piştî rojeke dirêj ji kar, ji xweşiya ji xweşî ji kêfxweşiyekê bi lez vedigere malê û bi ser pencereya hewşa tije dar û gul berdabû. Ji xwe vê malê ji xwe li vê malê jî dar û gul tune ne. Nermê di herê pirseke yadê de weke ku xencer di eynê birînê de biçikîne û ji nû ve dilê wê biqelêşe û biêşe. Ji xwe ew birîn hîn rehet nebûye û her diçe elem digire û bêxemiya nermê ji pirsên yadê re ew bi xwe êşek e. Care carnan di heyrekê de ye ku çi bersivê bide. Çend sal in nermê pirsên yadê yên her kêliyekê eynê bersiv dida. Lê pirsa çima em venagerin malê di her kêliyê de bêbersiv di canê wê de dima. Lê ka wê çi bike? Mecbûr e bersiva yadê, bersiva diya xwe bide. Loma bêxemî û hema çi bê ser zimanê wê bersiv dide. Yadê jî li ber hişê xwe bêçare ye. Mîrateya nexweşiyê çû li bîrgeha serê wê xist. Carna nermê xweziya xwe bi nexweşiya bîrgehê bîrgeha yadê tîne ku her tişt di eynê kêliyê de ji bîr dike. Lê ka nermê wê çawa êşa serê kaniyê mala xwe û êşa koçberiyê ji bîr bike ku bixwaze jî ya dê her sibeh pirsa roja pêşî ji koçberiyê em li ku ne dike û bêyî ku ha ji xwe hebe êşê nû dike. Gotinek nermê heye tim xwe pê razî dike. Her ketinek serkeftinek e. Dibe ku ev baweriya wê di cihê xwe de be û dibe ku jî xwe pê razî dike ku di vê jiyana bêbext de karibe li ser lingê xwe bimîne. Û her yadê di wê bîra xwe ya kevn de, ew dîwar, wêne, berik û perdeya kevn de ma. Bêyî hayê wê ji dora wê hebe di vê jiyanê de dijî, lê pirsa çima em venagerin malê di mêjiyê wê de bêbersiv ma. Û ew kelpîç, dêliyên tirî. Gulên rengî û dara hinarê bêxwedî ma. Belê tu her hevî. Spas dikim mamoste. Mijarek ji cîwariyê behsa êşeke ji êşên xelkên me yê Serêkaniyê dike. Belê rast e. Çima te ev mijar bijart mamoste Botan? Bi rastî êşa Serêkaniyê ne mijareke ku bibe çîrokek. Belê. Mijareke ku dibe ku kar hemû kes yan hemû ziman hemû qelem hemû tişt ku çi qêsî em behsa vê êşê jî bikin tiştek tune îfada wê bike. Belê. Ji ber bi rastî êşeke pir mezin e û her car jî nûjen dibe. Ji ber ku çîrok bi rastî hatiye yanî ev çîroke re çîrokeke rasteqînî ye. Belê. Bi rastî dayikek heye zakîra xwe ji bîr dike û bi rastî jî her car her car ev çend sal ev pirs dike ev nama alameyê ka em ê vegerin kengê em ê vegerin. Em li ku ne? Em li ku ne. Em li ku ne. Çima te ev nav bijart mamoste Botan? Ev nav pirsa Yadê Edlê. Xeleka xeleka ku çîrok hemû li dor digerin. Her tim ew pirsa wê dibêje em li ku ne çima em venagerin. Belê. Belê te her hebî em behsa şêweya Botan Hoşê ya nivîsîna çîrokê bikin. Mamoste tu bi çi şêweyê çîroka dinivîsîn? Dibe ku her nivîskarek şêweyekî wê başqe hebe. Bi rastî hîn ez negihame ku karibim şêweyê xwe têkim nav şêweyên ên nivîsên evê ku karibim bi rastî dibin nivîs. Dibe ku hinekî em bi tewada dinivîsînin. Em sade, peyvên zelal, peyvên sivik ê ku her kes karibe lê guhdar bike yan jî bixwîne bê fêmkirin. Bêyî ku meselen li ferhengekê vegere yan li peyvekê bigere yan li tiştekê bigere. Ji ber rastî ew ev bûyerên ku dibin çîrok yan dibin nivîs gerek ew zelalbûna hanê karibe wek wêneyan di mêjiyên ên xwendevanan de çêke. Sadebûna nivîsê yan şêwayê wînî yê ku tê nivîsandin bi rastî zelalî pê lazim e. Fe dibe ku min şêweyeke hilbijartî ewa sadeyî a zelal ji xwe hinekî ci min çawa heye ez caran di çîrokê xwe de dema ez lê vedigerim ez dê wilo bala me ino di çîrokê de ez zû zû behsa wê mijarê nakim. Di di xîtamê de yan jî di dawiya çîrokê de ez nû navekî dibêjim yan ez nû ji ber min ev çîroke hemû xwend teqrîben nû di dawiyê de di xîtamê de hat naskirin ino êşa Serêkanî û koçberiya Serêkanî. Belê. Wilo dibe ku ev şêwaz hatiye. Min bala xwe dayê mamoste Botan ku di hebkê de bêtir na mijar bi xwe hat zelalkirin. Bê mijar balê dikişînê li ser çi em nas bikin çi mijar bêtir tu dixwaz behs bike di çîrokên xwe de. Bi rastî di civaka me de yan rojeya me nî ya ku em rojane pê de jiyan dikin mijarin pir in. Êş jî pir e. Em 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 di jiyanekê de niha dijîn dibe ku gelek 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 ew bûyerên ku bi mirovan re derbas dibe. Yanî Ez behsa wan feqîrtiyê nakim ji ber ku dibe ku mesele ji bo meztir be jî. Êşên hene êşên birîndariyê ye, êşên şehîdan e, êşên dayikên ku zarokê xwe winda kirine, zarokê xwe bin ax kirine, koçberî heye. Yanî gelek mijarên nêvê ku em em tê de rojane hem hevalên me ne, malbatên me ne, kesên derdora me ne. Ev mijarên ku dihêl ew bi xwe min e ez vê tîbîniya piçûçik bêjim. Mijarên wilo ew dihêlin ku meriv wan binivîsîn. Yanî ne ez dirim mijarekê wilo dineqînim. Mijar Ev mijar bi mir çêdibe. Yanî niha Meriv pê bandor dibe lewra meriv dinivîsî. Ew wek ev çîroke tê ji mir dibêje ez çîrokek min de binivîsîn yanî. Fe cana tiştên wilo bi me re derbas dibe. Bi rastî mijarên ev ê ku em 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 dixwazin binivîsîn yan ku tê nivîsandin bêhtir li ser civakê bêhtir rasteqînî be. Ez dibêjim em hinekî karibin mafê van tiştan bidêne. Belê mamoste Botan çi mijar heye ku Botan Hoşê dixwaze binivîsînê lê em bêjin ji ber hin sedeman nikare. Mijarên wilo henin. Dibe ku mijarên siyasî be. Dibe ku mijarên siyasî hebin. Bi rastî ez ji ber. Hezkirin dibe ku nerîna min ê a kesayetî be lê ez pir hez nakim meriv mijarên siyasî derbasî wêjeyê bike. Ji ber wêje xweşikbûn e bi xwe ye. Rast e wêje dikare siyasetê jî xweşik bike û siyaset jî dikare derbasî wêjeyê be. Lê di nerîna min de ez naxwazim ya hez nakim nêzîkî mijarên wilo bim. Taban dema ku em behsa şoreşekî bikin yan em behsa şehîda yan zaroka yan koçberî ev qatiştana di nerîna min de ev ne ne siyaset e. Belê. Ev êşeke miletê me tê de jiyan dike em dinivîsînin lê mijarên hene me re naxwazin nêzîkî ew bin wan jî ew. Belê mamoste Botan te behsa siyasetê kir wekî mijarekî tu dibêjî nabe ku mero derbasî nivîsîna wêjeyê bikî lê eger mijarek hebe tu dixwazî binivîsînî lê ji ber hin sedeman te nenivîsand. Ev te derbas bû. Bi rastî carna carekî derbas bû. Weke çi mijar? Bi rastî yanî caran çawa ye tu dixwaze behsa îşekî bike lê te dî bi tiştekî ve girêdayî bi cîhetekê ve girêdayî yan yan bi derna resmî yan derna vanê ê çi girêdayî ne mero nikare ne behsê bike yan jî Yan jî heger ku mirov binivîsîne bijî tê wê rastiya wê yan wê zelaliya wê tê dernexîne. Fe dema ku mirov tiştekî binivîsîne yan tê rastiya wê derxîne ya nenivîsîn çê nanivîsîne. Ka em lê çîroka din guhdar bikin. Çîroka din çîroka din hinekî ji veya dirêjtir e. Belê. Lê bi rastî ji ber ku niza çima veya li ber dilê min delalî ye. Navê wê çi ye? Dilê pûç. Dilê pûç li ber dilê te delalî. Li ber dilê min delalî. Belê. Dilê pûç. Rûniştiye di nav fikr û ramanan de kûr çûye û keserên dirêj dikişîne. Mal û maliyên te elhemdillah baş in. Kesekî te nemiriye. Hevalekî te jî ji te dûr neketiye, tu li ser çi dibonî jî? Ev gotinên han wî ji fikiran qut kir û mecbûrî bersiva xema min ne ev e lo kir. Kalê Hemed li pêşiya wî li ser maseyê wî rûnişt û got, De çi xema te be niha ne dema wê ye ka em çend dasan bilîzin. Û bi vê gotinê re sindoqa nirdê vekir û ji û jê re got tu dest pê bike. Kalê Mecîd dizbiya xwe di nav nav destên xwe de kom kir û morîkên wê di kulma her du destên xwe de firkand weke ku xemên xwe kom kir û dan ser hev. Ew tizbî danî ser maseyê û destê din û bi destên din rahişt kêvirê nerdê û li hev xist û avêt. Pê re jî xemên xwe avêtin û dest bi lîskê kir. Kalê Mecîd bi mezinbûna xwe dihat naskirin. Xweşik bû, bilind û heybet bû. Dizbiyeke kehremanî eslî tim di nav tiliyên wî de bû. Cilên kurmancî û destmala li ser wî li serê wî girêdayî û yek li nav piyî wî raxistî qedrê wî mezintir dikir. Kalê Hemed jî hevalê temenî temenekî dirêj bû, ne kêmî wî bû. Bi hev re di taxekê de mezin û xwedî bûbûn. Bi hev re xwendin, kar û çêkirina malên xwe kiribûn. Dikarin dikarim bêjim ku Hemed Tenê zanîbû ku çi di dilê Mecîd de bû. Mecîd jî xema herî mezin xwariye û dizane çare jê re tune ye. Lîstin weke ku ev cara dawiyê ye dilîzin. Heya êvarê lîstin. Keniyan û hevalê û hevalan li dora xwe kom kirin weke ku ev cara dawiyê ye hevdû dibînin. Di ber xwe de digot, Erê, erê. Di vê gotin bi vê gotinê re şanê keça kalê Mecîd wî ji van xeyalan vedigerîne û jê dipirse, Çiya bo? Dengê te nehat min. Te tiştek xwest? Kalê Mecîd kêlîkekî bêdeng ma. Pêwîst bû hêsrên xwe bi xweziya xwe re daqurtandiba û got. Em di jiyanekê de ne ku ne rehetî ne jî êş heye. Dil pûç bûye. Rojane mirov dimirin. Ne bi kuştinê belê bi jiyankirinê. Ne mirin bi dest me dikeve ne jî jiyan. Tenê êş. jan û azar û em mecbûrî girnijînekê ne jî ku em li mirovan binêrin, lê dil çawa wê bikene? Janê bavê xwe qut kir û got, Yabo, gotinên xwe, gotinên xwe, gotinê li xwe zor neke, kengî em gihan malê, em ê bi bêhna fireh biaxivin. Kalo bi zorê got, Erê, bêhna min teng bûye, em ê kengî bigihêjin malê? Şanê hindik maya bû. Şanê dît ku rewşa kalê Mecîd xirab e, pir fikrên xwe re diçû dûr û li ser kursî pir diliviya, nema tebata wî di tirimbêlê de dihat. Loma Şanê xwest ku pê re baxive, dibe ku bi peyvan re hinekî xwe jî bîr bike û got, Yabo, tu pir difikirî, ka tu nabêjî? Hîna gotina xwe temam nekir kalo got, Temen li min teng bûye. Êdî her roj her roj dimeşim. Dinya jî xwe li min teng dike. Tenê cilê min roj bi roj li min fireh dibin. Şanê bi van gotinan re sist bû û got, Çima yabo, tu çima wisa li xwe dikî? Kalê Mecîd, Xwezî dem vegeriya ba û min bêhna xwe fireh bikira, lê mixabin jiyan venagere. Kalo bi gotinên xwe re xwe li ser kursiyê dizîvirand û vedigerand weke berê, nema zanîbû çilo rûnê û gotina xwe berdewam kir. Her derê laşê min dêşe. Jiyan xav bûye. Mirin maf e. Nizanim çima Xwedê mirinê weke wan nekire para min jî. Mafê bi zorê jiyan kirin daye. Dema gihan malê, Şanê li ber bavê xwe rûnişt û li gotinên wî yek bi yek baş guhdar kir. Nas dikir ku derdê wî ev e û wê pê re jî bimîne. Nas dikir ku her dem diçe ev qehra, ev qehr hestiyên wî dihelîne. Ji nişka ve xeyalên Şanê ji van bîranînan qut kirin û jinên ku hatine şîna kalê Mecîd xatir jê xwestin û çûn. Şanê dîsa vegeriya xeyalên xwe û kalê Mecîd bê bîr dianî. Ew rojên dawiyê ji temenê wî bû. Xwesteka wî ya dawî jî anî bîra xwe. Ev bîranîn hêsir û xwîn di canê Şanê de zuha kiribûn. Tenê Şanê zanîbû ku kalê Mecîd ji qehreman rojên berê keribî û mir. Xwesteka wî jî kêlîkeke ji bîra wî nediçû. Jê xwestibû ku her ku heger li ku heger li vî bajarî mir û rojekî serê kaniyê rizgar bû, hestiyên wî bibin di axa serê kaniyê de bin ax bikin. Dixwest li serê kaniyê bibe darek û şîn bibe. Kalê Mecîd bi kula xwe çû ser dilovaniya xwe. Û Miradê ku li serê kaniyê vegere pêşane bû. Şanê bi hêviya vegerê qewîtiya kalê Mecîd erê kiribû. Ne bes bû barê welatekî rakiribû. Têbîniya tebîniya kalê Mecîd jî di ser de. Li wî bajarî li ser gola gora kalê Mecîd dar şîn nedibûn. Ne jî ev çend sal serê kaniyê rizgar bû. Tenê barê şanê giran dibû û şanê her sal darekê li ber serê kalê Mecîd diçand. Lê dar hişk dibû. Şanê carekê bala xwe dayê ku li ber hemû gorên li ber hemû goran dar şîn bûne. Lê hema nêzî gora bavê wê goreke din heye. Darên li ber kêla wê gorê nehatine çandin, ê hatine çandin hemû hişk in. Şanê ber bi gorê ve çû û navê li ser kêlê li kêla wê xwend. Hemed Miço ji Serêkaniyê. Wê demê şanê têgihişt ku Mirin, mirin jî tenê li li ser axa xwe şîn tên û ew dar wê tenê li serê kaniyê şîn bibin. Belê. Her hebî. Mixabin. Ev jî çîrokeke rasteqîn e mamoste Botan. Destpêka wê a rastiyê ye. Ji ber kalek hebû ji ber ji di riya koçberiyê de jan ket laşê wî de hûna ma ji wê rojê de rehet bû. Roj bi roj jî li xwe kêm kir û mir. Fe ew têbîniya ew û tebiya wî a ku qewîtî li keçika xwe kiribû gotibû hestiyê min bibin serê kaniyê. Ji xwe pêşa nebû jî. Lê hinekî min li dawiyê zêde kir ku ino çiqa dar wî yanî ew kalê hanê digot di hestiyê min de ez ê sibe bibim darek û li serê kanî şîn bibim. Dema ku wî veşartin dar li ber serê wî çênedibûn. Çiqa diçandin dar hişk dibûn. Fe dawiyê de wek keça wî nas kir ku heya li vê derê be dar li serê wî şîn nayê le ku hestî wî bibin serê kanî heya bibe darek û derkev. Fe hin çîrokên wilo hene bi rastî meriv pê dêşe. Belê. Em hinkî behsa zanistiya te li ser çîrokê bikin mamoste Botan. Ji xwe çîrok bi kurdî jî re tê gotin çîrok, çîvanok, kurteçîrok. Ji bilî van van navan tiştên din jî hebin ji çîrokê re bê gotin tu kar bêjî. Bi rastî çîrok gelek bûye gelek bi cureyên xwe hene. Ew çîroka dirêj heye em karin behsê bikin. Çîroka dirêj Hem bûyera wê gelekî dirêj e dem û cihên wê pir dirêj de û ne wek peyva wek yani ne wek hezargotinî zêdetir e jî ji xwe gelekî dirêj tê ew. Canan pirtûkên tên jî çîrokeke tenê ye. Yanî canan pirtûkek dorî not pel bî yan sed pel be çîrokek tenê ye û jêr tên çîroka dirêj. Dibe ku çîroka dirêj hinekî beşê ê novelê ê nêzîkî ê romanê jî tevlî xwe dike. Lê ew bi çîroka dirêjêr tê gotin. Piştî wê jî ji xwe kurteçîrok heye. Di wê kurteçîrokê de hin wek ew hinekî kintir tê ji a dirêj. Beşekî xwe yê dijî di çîrokê de kurtekurte çîrok. Ev kurtekurte çîrok hinekî beşekî nû ye bi rastî. Vê dawiyê derketiye. Lê ama a dirêj û a kurteçîrok ew him dibêje zemanê wê gelekî Kevn e. Fecrê xwinî ê çîroka ev hersî hene û di nava xwe de gelek şêwaz û rêbaz kar tên. Belê mamoste Botan gelo nivîsîna çîrokê em bêjin destûrê dide nivîskar ku berê xwe bide roman yan şano, nivîsîna romanê yan şano. Te got ev yek te berê xwe da çîrokê ji bo ku dikaribe berê xwe bide romanê. Belê rast e. Ji ber Te dî me got çîrok bûyerekê tenê li hundirê xwe digire. Dema ku çîrok yek bûyer be yan yek rewş tenê hebe li çîrok li ser wê rewşê yan li ser wê bûyerê dirû tê roman ji xwe berfirehtir tê. Yanî dibe ku roman di hundirê wê romanê de ne bûyerek tenê be. Dibe ku fikra wê nê esasî hebe lê gelek bûyer û gelek kesayet û gelek dem û gelek wext û gelek cih di nava xwe de hûrbînî jî gelekî tê dipirin. Lê çîrok na tenê tu bûyerekî radijê tu wê wê bûyerê dikî çîrokek û xilas dibe. Fe çîrok ew ew beşên ku di wê ortê de ye dikare di di pêşerojê de yan di di jiyana wê nivîskarî de Him him xwe derbasî wê a romanê jî bike hem jî a şanoyê. Niha şano çawa ye? Bêhtirî xwe ê şano nivîs ê ku dema dinivîsînin bûyera a çîrokekê dibe ku çîrokek xwendibin li cihekî yan ji pirtûkekê ew çîroka hanê dê dikin wek diyalog wek danûstandinekî wek rêbazê ê şano jî tedî ew cuda ye. Lê de timî jî şano ew jî çîrokek e û dibe rêbazê nivîseke wê heye û dike yanî. Fe derfetê dide her tiştî çîrok yanî çîrok canan derfetê dide helbestê jî yanî. Belê. Erê. Belê mamoste Botan gelo di qada wêjeya Rojavayê Kurdistanê paşeroja nivîsînê wê ji çi re be? Çîrok, helbest, roman yan şano? Li gorî nerîna te. Te pirseke ji min kir em her car di karê xwenî ê dîwana wêjeyê de em asteng dibin. Bi rastî niha di qada me wêjeyê de di Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî de. Em karin bêjin ên helbestvan wek dibê mafê xwe baş birine û girtine jî. Ji ber helbestvan him zêde ne jî him pir in yanî. Yanî bêhtir kes xwe nîzî helbestê dibînin loma dibe ku helbest hilbijartine. Ji ber ku ez dibînim carna belkî ev çîrok yan roman yan şano yan heta sînaryonivîs jî yanî em behsa sînema jî bikin ev şêwazên baş ji wan lazim in xwendinên baş lêkolînên baş westandin bi rastî ji wan lazim e yanî hema hema wilo çîrokekî binivîsîne nabe. Westandin jê lazim e. Cara ku di do, sê û çar û belkî hinek kenê deh carî jî heya li nefsa nivîsê veke heya tiştekî baş derxîne. Lê ema helbestî helbest bi rastî hestek e. Gotinên xweş pê lazim in û rêbazek baş û gomar û rêbazekî zanibe jî miro dikaribe ji xwe helbe ez Na ne qîmetê wê ew qesî çik dikim lê ji ber helbest jî helbesta xweş û helbesta ên klasîk û helbestên ên nûjen ew jî zanebûneke wê cuda ye. Her kes nikare helbestê jî binivîsîne. Yani ê karibe çîrokê binivîsîne dibe ku nikaribe helbestê binivîsîne. Lê ez dibêm çi ez dibêjim dibe ku li vê dekê li Rojava helbestvan pir in. Mafê xwe zêde ew yanî mafê wan hebû. Lê wek çîrok, wek roman, wek sînyar, wek şano tew şano jî gelekî kêm e bi rastî. Yanî gelekî kêm hatiye. Lê evana ana roman jî hinekî romannivîsê me li vê derê kêm in. Çîrok niha wek hêdî hêdî ber wê jî vedibe. Ew jî wek dibêje hêdî hêdî wek mafekî xwe dike yan ji xwe xwendekarên me û xwendevanên me jî çêbûne bi zimanê kurdî qelemên nû jî derketine bi rastî. Fe hin kes yan hin xwendevan dibêje derfetê xwe dibînin ew derbasî çîrokê dibin. Lê wek roman rastî hîn ha hîn lazim e. Romannivîsê me kêm in di Rojava de. Belê, demek li gorî nerîna te di qada wêjeyê di pêşerojê de bêtir tu dibînî çîrok wê li gorî nerîna te çîrok bêtir wê cihê xwe bibîne. Erê ji ber bi rastî ana wek derîkî baş derî vebûye. Hin kesên xwe tê dîtine wek qelem xwe dîtine ku çîroka dinivîsînin. Xwezî em karibin em li ser hin beşên din jî em xebatekê bikin. Ji ber bi rastî romannivîsî ji me lazim in. Yên romannivîsên Kurd li vê derê bi taybet kêm in. Fa dibe ku di pêşerojên me nî ên ên dûr de ev çîroknivîs dibe ku bibin romannivîs jî. Belê gotinek dawî tu bixwaz bêje mamoste Botan kerem bike. Bi rastî ez gelekî hestiyar bûm. Spasiya we dikim. Gelek spas mamoste. Em em her car bi hêvî ne ku derfetên pir baş û pir xweş. Ez her car gotinekî dibêjim. Ez dibêjim ku ez dibe ku di di pêşerojê de jiyan baştir be. Jiyan xweştir be. Derfet bêhtir hebin. Ji ber di niha dema me nîana de derfet gelekî kêm in. Di wan derfetana de jî zehmetiyên cana derdikevin. Ev tada hemû li qadên wêjeyê û rewşenbîriyê dikin. Fa em bi hêvî ne ku her kes ji xwe em amade ne ji alîkariyên ku hem wek saziyên wêjeyî jî hem wek kesayet çi ji me tê xwestin em dikin. Belê siheta we xweş. Belê mamoste Botan nivîskar û çîroknivîs gelek spas ji bo te ku tu bûyî mêvanê mêvana bernameya Şevhest. Ser çavan mamoste spasiya we dikim. Belê spas xweş belê gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên Bûyer FM. Bi vî awayî xeleka me ji bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen bi dawî bû. Ta sêşema bê baş bên bi xatirê we.